Sal bi sal kualîtiya pişka ahen xwarina heyvane xirabtir dibît. Lê demê heft salên borî ahen xwarinê ji 11 mada bû çar mada kêm bûye. Kê berpirs e ji pirsa pişka ahen xwarina heyvane ya welatiyan? Piştî biryara 986 ya berniyaz bi programê Neft beramber ahen xwarinê ku ji ley Civata Asayişa Nîvdewletî lê nîsana sala 1995 derçûye, hikûmeta Iraqê naçar kiriye bê dabînkirina pişka ahen xwarina heyvane bi welatiyan. Herçend di wî demî de ew biryar pêngaveka giring bû bo palpiştiya xelkê Iraqê. Belê nûke piştî 20 sala ew pirs bêcurekê hatiye jibîrkirin ku çi dezgehek lêpirsînê naket. Ew di demekê de ye serhildana qeyrana darayî lê sê salên borî de li Herêma Kurdistanê bûye eger ku zoriya welatiyan penayê bo pişka ahen heyvane biben. Sal bi sal jimara cûrên madên pişka ahen xwarina heyvane berev kêmbûnê çît. Di sala 2015 de 11 heyva pişka ahen xwarina heyvane ya welatiyan hatiye dabeşkirin, li sala 2016 pişka ahen xwarina heyvane ya çar heyva û arê 11 heyva hatiye dabeşkirin. Kêmbûna bihayê neftê û serhildana şerê Daiş bûye eger hikûmeta Iraqê sala 2016 rêja 40 sadê ya bûdce terxan kiriye bo kirîna madên pişka ahen xwarina heyvane kêm biket wê biryarê jî karîgeriyên xerab li ser kirîn û dabeşkirina ahen xwarinê bi ser welatiyan hebû. Dê sala 2016 de pişka ahen xwarinê heşt heyva dabeş nekirîne û biryara hikûmeta Iraqê bi pare qerebûya welatiyan biket. Dabînkirina pişka ahen xwarinê yên heyvane ya welatiyan di çarçovê bûdceyê hakêmî de ye ku ji lê hikûmetê tête dabînkirin û pişka herêmê bi rêja 17 sadê binecih bûye. Çendîn doseyên gendeliyê li ser xerabiya kualîtiya madên pişka ahen xwarina heyvane ya welatiyan li Parlemanê Iraqê de ye. Kualîtiya birincê ya ahen xwarinê zorê kêm e û welatî kîloyê bi 200 dînaran firoşin. Kualîtiya arî jî zorê kêm e û êk ferdê arî 5 kîloyî bi 10,000 dînaran et hête firotin.